Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê guhdarê hêja, ez dixwazim îro ji we re behsa şexsekî cardî di dîrokê de, di tarîxê de gelekî muhîm bikim. Nesla me jî tê hişê wa, lê yê piştî me re kêm hina xwend, hîna ku me Quran xilas nekirî, me xetim nekirî. Di wî çaxî de bavê me kitêbeke piçûk dida destê me. Kitêbeke bi şe'rîtî. Navê wê kitêbê çi bû? Nûbihara Biçûkan bû. Ji bona çi ew nûbihara biçûkan didan destê me, seydayê me? Ji bona ku hinek mefhûmê erebî di hişê me de ceh bigirin kî piştî Quranê hijêkirina me li ser ilm çêbibe. Ku me Quran xetim kir, em nebêjin karê me yê ilm xelas bû û em pêş de herin û meraqa me bikeve ser ilm de. Û kitêbek din jî wek ku tê hişê min li gorî teb'a wî çaxî wilo 7-8 per bûn. Me dane xwendin navê wê jî Aqîda Îmanê bû. Her du jî bi kurmancî bûn. Heçika nû bihara piçûkan bû wek hinek lafzê kurmancî û erebî malûm e ji bona ku me bielmêne erebî. Û heçika Eqîda Îmanê bû bi kurmancî bû. Ji bo çi ev kitêbe hat dan destê me? Ji bo eqîdeke saxlem, eqîdeke paqij, eqîdeke pakî temîz ew kitêba hê piçûk me dan xwendin. Ez dixwazim îro behsa xwediyê her du kitêba bikim. Ku esasen rastî ev kitêbê hinê Sedayê me dan destê me, lê behsa nivîskarê wa ji me re nekirin. Gelo ev kitêb ê kî ne? Kîjan alimê ev kitêbê hine nivîsandine, qet ji me re behsa wa nekirin. Ev ya di medreseyê me yî ê ê kurmancî de, di medreseyê kurda de ev ya tune bû. Kitêb dihatin xwendin lê behsa seydayê wa û nivîskarê wa nedihat kirin. Esasen li medreseyê me yî kevnî dewra Selaheddîn de rehma Xwedê lê bê ne bi vî şikilî bû. Lê belê ez nizanim ji bo çi û kîjan çaxî ev usûla hinê hatibû terkkirin û usûlek nû hatibû avakirin. Li gorî vê usûla hinê kitêb didan xwendin lê belê behsa seydayê wa nedikirin. Ji bo wilo geleka ji me bi Ehmedê Xanî, rehma Xwedê lê bê, dest bi ilmê erebî kirin, min û bihara piçûkan. Lê belê nizanîbûn ku bi Ehmedê Xanî dest bi ilmê erebî dikin. Û me geleka aqîda xwe ya pak î temîz, ser riya heq, Me ji Ehmedê Xanî em elimîn, lê cardî me nizanîbû ku ev kitêba hinê xwediyê wê Ehmedê Xanî ye. Îce îro ez dixwazim ku ji we re behsa Ehmedê Xanî bikim, rehma Xwedê lê bê, ku piranî bi şairtî hatiye fêmkirin. Halbûkî Ehmedê Xanî Însanekî alim e û însanekî mutesewwuf e, ehlî zikr û îbadet û ehlî feraset e, rehma Xwedê lê bê. Li gorî malûmatê ku destê me de hene, di sala 1061 de bi teqwîma ya hicrî û bi ya mîladî bi ya 1651 ye. Yanî qederê 150 salî piştî ku Şêx Îdrîsî Bitlîsî û Sultan Selîm û ev welatê yê Kurda û bi Osmanî ve girê dan, piştî wê 150 salî re. Ev yê esasen meselekî muhîm e ji bo wilo ez min behsa vê nuqtê jî min kir. Hatiye dinyayê li gorî rîwayetna li dora Beyazîtê. Û li gorî rîwayetna li dora Hekkarî û esasen ku ev her du welat jî jev ne gelekî dûr in ku navê bavê wî Îlyas e, ew jî însanekî ehlî fezîlet e û ehlî ilm e û ya ku ji bona ji eşîra Haniyan e, Xaniyan e, ya ji gundê Xanê ye. Jê re hatiye gotin Xanî. Ev eşîra Xaniyan li dora Hekariyê di sala 1592 de hatiye dora Hekarî û ehlê Hekariyê ji bo geleka gotiye Ehmedê Xanî esasen ne ji Bayezîdê ye ji Hekariyê. Lê belê em zanin ku ev her du welat nêzî hevdû ne û her du welat jî girêdayî bi dewleta Osmanî ve bûn. Lê belê malûm e li gorî wê eqda ku di ara Sultan Selîm de Sultan Selîm re hatibû çêkirin û heq û hiqûqê ku Sultan Selîm ava kiribûn rehma Xwedê lê bê. Em zanin ku ev der cihê mîra bû û destê mîra de bû weke beglikê yê Kurda bûn. Îce di nav vî 150 salî de vî welatê Kurda ji alê ilmê ve û ji alê edebiyata Kurdî ve, şe'ra Kurdî ve gelekî pêş de çûbû di ara 150 salî de û em karin bêjin ku Ehmedê Xanî rehma Xwedê lê bê ku di sala 1770 de jî wefat kiriye Semerek ji semerê vê va medreseyê me mebûn. Me got vî çaxê hindik de weke 150 salî pirî medrese ava bûn û ilm û şe'r çêbûn û Ehmedê Xanî jî semerek bû em karin bêjin weke taceke va medreseyê me bû. Li gorî wî 150 salî weke tacekî bû. Melûm e di vî çaxê hinê de alimekî me yê dî jî gelekî pêş de me me behsa wî kiribû di paş de kî bû ew ya Melayê Cezerî bû. Gelek însanê yê yê jêhatî di ilm û tesewuf û şe'rê de di wir de bi pêş de çûne, di wan medreseyên me de ew perwerda xwe kirine û ew ilm elimîne, ew feqehtiya hinê kirine û di ilmê îslamê de bi pêş de çûne û feraseta wan vebûye, yek jê jî me got Ehmedê Xanî ye, rehma Xwedê lê bê. Îca heçîka Ehmedê Xanî ye weke ulemayê me teva dest bi bi ilmê ewilî li welatê xwe kiriye. Û piştî welatê xwe li wa welatê yê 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 dora xwe çûye çûye tedrîsata ya ilm kiriye û bûye tabi'ê bûye tabi'ê tesewufê. Em vêya zanin ku piştî di ilmê xwe de bi pêş de çûye li ba mîrê wî welatî gelekî gelekî bi qîmet bûye. Gelekî gelekî qedr û qîmetê wî zanîne. Û ku wextê ev seraya ya Îshaq Paşa ku li Bayezîdê ava bûye, em zanin ku ji bo wê sera hinê dua kiriye. Cardî em zanin ku hinek ilmê xwe li Bexdayê, Şam û Helebê û Îranê elimiye. Ev tev di heqê wî de destê me de hene. Û cardî em zanin ku li cem Mîrê Bota hatiye cem Mîrê Bota û li vir Hinek hinek tedrîsat kiriye. Ji xeynî vê ya li Bayezîtê li Camiya Muradiye melatî kiriye û li cem Mîr Mihemed Mîrê Bayezîdê katibtî kiriye û ser navê Mîr di navbeyna Îraniya û Osmaniya de çûn û hatin kiriye. Weke em Tirkî em dibêjin elçî, bi zimanê Ewropayê em dibêjin dîplomat, ew dîplomatî kiriye di navbeyna ya Mîr û Îraniya de û Mîr û Osmaniya de. Esasen piştî ku nêzî 200 salî derbas bûye li ser wa eqdê Sultan Selîm Dewleta Osmanî hinek şerq îhmal kiriye û dewleta Îranê ku ya Sefewî ye û piştre Qeçar e ber axa Osmanî ve hatiye û ev berbihatina ku vê dewleta ya ya Sefewiya û ya Qeçara vê taliyê ber bi dewleta Osmaniya ve hatiye cardî welatê Kurda kiriye bin tehlîkê de. Malûm e wextê welatek cihê herbê bê ev ya jî welatî re tehlikekî pir mezin e. Îce welatê ku orduya ya Îraniya û ya Osmaniya tê de herb dikirin welatê Kurda bû. Û çiqasî wextê ku va her du welata bi hev re herb dikir weke bi gotina Ehmedê Xanî ku mewc li va her du behra Ecema û behra Osmaniya diket ê ku di bin mewca de diman Kurd bûn. Ehmedê Xanî di bin vî halê heyî tarîxî de. Halê wî ê ruhanî ava bûye. Hinkî pê re endîşe hene. Hinkî pê re ku bi tirkî em bêjin siqintî bi kurmancî noke xem hene. Gelo wê halê kurda bê çi? Ji alîkî ve dewleta ya Ecema û ji alîkî ve dewleta Osmaniye û dewleta Osmanî ber bi Ewropa de gelekî pêş de çû, bi nav Rûsya de çû û xwe da cîhadê û ev cephê şerqê îhmal kir. Malûme ku welatê Mislimana ye ev der îhmal kir û ev dewleta Ecema ku berê xwe dabû nav welatê Mislimana bi ser Mislimana de dihat. Car carna dewleta Osmanî bi hirs ji cîhadê berê xwe da dewleta Ecema, wextê ku dihat ew û dewleta ya Ecema li ser vê axa ya ku Kurda li ser vê axa hinê pev diçûn, da bi rastî belkî xelet hat gotin, li vir li ser vê axê lev dixistin. Her bava li ser vê axê bû, ev ya me got weke dibû xemekî ji însanê wî çaxî re û ev xema hinê jî bi Ehmedê Xanî re gelekî heye, ew halê wî dibin, ew halê wî ê ruhanî dibin vî halê hede ava bûye. Îca Ehmedê Xanî xwestiye ku bi ilmê xwe riya me veke û xwestiye ku bi zikrê xwe yî ê tesewufî jî teselî bibe û me teselî bike. Û di bin vî halê hinê de ku dewleta Ecem û dewleta Osmanî û hinek eqîdê wa jî ji hev cuda bûn, ne wek hev bûn, em eqîda xwe jî em qet em winda nekin, em ji riya ya rast em dûr nekevin. Gelekî gelekî tiştê muhîm dibêje di vir de Ehmedê Xanî dibê çi? Me dî neqşekî ji neqşê neqşîbendan vebû qeyda di min yek yek ji zendan. Dibê me neqşek dî ji neqşê neqşîbendiya rehma Xwedê lê bê, ew li ser riya terîqeta neqşîbendî bû. Piştî ku me ev neqşê hinê dî, me ev xweşkayiya hinê dî, ew destê min î girêdayî vebûn. Feraseta min vebû. Malûm ewekî zikir feraseta însanî divekê. Me dî neqşek ji neqşê neqşîbendan vebû qeydê di min yek yek ji zendan. Allahu Ekber! Çiqasî xweşik terîf kiriye, piştî ku bû ehlê zikir û bû ehlê tesewufê û bû ehlê îbadetê destê wî nehatin girêdan. Malûm e li welatê me sofîtî weke girêdanekî tê terîfkirin. Ehmedê Xanî sofîtiyê ne girêdanî terîf dike, dîndariyê. Dîndarîke xweş, musulmantîke baş, ne ku mo xwe bêxe bin qeyd û quyûda xwe girêdê wilo fêm nake. Ew ya, ew ya tabi'bûna zikr û îbadet ji mu'minî re weke azadiyê tê nas dike. Însan bi zikr û îbadet azad dibe. Ji koletiya dinyayê xelas dibe. Ji koletiya ebda xelas dibe. Ji tirsa ebda û ji hubba ebdayî zêde ku miho bi wan ve girê dide û piştre miho ji wan re dixê ebd, miho ji tevî xelas dike û wê girêdana destê miho diveke, destê miho bi zikr û îbadet divebin. Ne wilo yekî. Niha jî bi şiklî tê fêmkirin dîndarî li nav me weke miho xwe girêdê haşa dîndarî ne girêdane. Ew qeyd û quyûdê îslamê, ew hed û hudûdê îslamê însan azad dikin. Feraseta însanî divekin, wî ji ebdîtiya ebda xelas dikin. Bi vê zikrê hinê tirsa insana ji qelbê insan derdikeve û insan xaseten menê bal bi tirsa Xuda ve. Hijêkirina insanayî ku bi tefrît û zêde bi îfrat û zêde ku dikeve qelbê insanî ew derdikeve insan azad dibe. Şairê me yê Ehmedê Xanî rehma Xwedê lê be kî Ewî malûm e însanekî eş'erî bû ku di eqîda îmanê de xweşik ji me re terîf dike û şafiî bû, neqşîbendî bû û zana bû. Û te dî terîqeta neqşîbendî de tê gotin kî ku miho wextê ku. Zikr û îbadetê xwe dikê dikeve xelwetê de, xelweta ku miho ji bona bi Rebbê xwe re, bi zikrê Rebbê xwe re mijûl bibe, dibê gereke miho ji xelkê dûr nekeve. Û wextê miho nav xelkê de be jî miho ji Xwedê dûr nekeve. Ehmedê Xanî ev gile gelekî ev hal di xwe de di xwe de ava kiriye. Ew ya sofî bû lê belê ji xem û kulê miletê xwe nedûr bû, xelkê xwe nedûr bû. Ew ya di nav xelkê xwe de bû, lê belê ji dînê Îslamê û ji zikr û îbadet ne dûr bû. Meşayîxe heqet kî miletê me, qewmê me gotî ev însanê hinê meşayîxe melûm e, heqet jî meşayîxek ji meşayîxa ye Ehmedê Xanî, zîra ev mesela gelekî muhîm di xwe de ava kiriye. Hem zikr û îbadetê xwe û xelweta xwe, lê belê ji xelkê xwe jî dûr neketiye. Di nav xelkê xwe de ye, lê belê ji Rebbê xwe dûr neketiye, ev riya Îslamê ye. Riya heq e. Cîkî dibêje dibê zînharî meçe li dû teserra saqin ha eman ha li pey keyf û zewqê neçe. Ewî zemanî ew welatê Kurda ku hatibû girêdan dewleta Osmanî ve gelekî zengîn bûbû, gelekî pêş tê çûbû. Em kitêbê xwe tarîxê fêm dikin ku gelekî pêş tê çûbûn Kurd gelekî zengîn bûbûn malûm e. Cihê zengînî lê çê dibe insan ser xwe ve diçin dest keyf û zewqê dikin. Îce dibakê zinhar eman ha meçe li dû teserra li pey zewq û keyfê û sefayê meçe. Da can nekitin ji te teberra ji bona ku ruh ji te dernekeve. Tu nemêne bê manewiyat, tu nemêne bê can, car dê Allahu Ekber. Çawa xweşik tarîf dike. Tu li pey zewq û sefa xwe neçe, de rihê te nemrê, manewiyata te nemrê, lê ew zewq û sefa ya bedenî ku wextê ku di bedenê de xalîb dibe ruh dikuje, manewiyatê dikuje, çavê însanî manewiyatê dimirin. Çûna te bibêt xarîcîyet, eger ti di eqîda xwe de gelekî asê bê, gelekî hişk bê ey misliman, tê bibê xarîcî. Allahu Ekber car dê xweşik tarîf çiqa xweşik tarîf bike. Eger îfrat te hebê, yanî zêdebûnî te hebê, Ti ehlê îfradê bê tê bibê xaricî. Û xariciyê ku bi şev û bi ro îbadet dikirin, lê belê Misliman tekfîr dikirin. Ku ji xwe pê ve kes Misliman qebûl nedikirin. Zêde neçe. Tê bibê ji wa riya Îslamê, riya îtîdalê ye, riya îtîdalê ye. Terka te bibit rafiziyet. Lê belê ku tu bibê ehlê tefrîtê, tu îca kêm bikê, tu îbadetê xwe nekê, tu limêjê xwe kêm bikê ya terk bikê, tê bibê rafizî. Zêde neçe, tê bibê xaricî, kêm neke, tê bibê rafizî. Refta meke, tu bi dil bibe sunnî, bibe ehlî sunnet. Ma balûka weyhek ente minnî heyf ji te re dibê. Tu ji min î, tu hevalê min î, tu dostê min î, tu ser riya min î, vê riya xweş bigire. Allahu Ekber cardî dibêje Ehmedê Xanî ez pirî ser vê mesela eqîda wî sekinîm. Pir pir muhîm e esasen. Muwafiq nebit qewl û niyet û emel. Eger eger gotin û niyet û emel ne yek bin, ne weke hevdû bin, li ba me dibêtin di îman xelal, li gorî me dibê wê îman zerar bibîne. Muwafiq nebit qewl û niyet û emel, li ba me dibitin di îman xelal. Eger ey Musliman qewlê te, gotina te û niyeta te û emelê te ne muwafiq bin, Wê îmana te xelel bibîne. Wê îmana te zerar bîne. Ne nabêjin wê tê bê îman bibêne. Tekfîr nake. Nabê wê îmana te herê tê tê bê îman tê bê îman bimêne. Dibê wê îmana te. Zerar bibîne. Malûme wê yekê ku emelê ferz çûn piştre ew edeba insan û exlaqê insanî jî diçe û insan bi hin bi neûzû bîllah bal bi kufrê ve diçe. Ev ya gelekî gelekî bi şerekî xweşik îfade kiriye. Gotiye eger qewl û niyet û emelê te nêk bi îmana te îla nîhayet wê zerarê bibînê li xwe dîqat bike. Di gotinekî xwe yê dî de gelekî cardî xweş dibêje rehma Xwedê lê bê. Dibê sernamê nama namê Allah sernamê nama namê Allah di serê kitaba de navê ku bê gotin navê Xuda ye. Navê Allah. Bê namê wî natemam natemam e wallah. Bê navê wî wellahî qet kitêb temam nabin. Yanî çi kitêba ku bi navê wî dest pê neke ew kitêb kitêbekî kêm e. Subhanallah. Iqre gotiye Xwedayê Teala. Iqre ama iqre bismî rabbike bi navê Rabbê xwe bixwîne. Ev ev gotina hinê gotiye Ehmedê Xanî gotiye serê kitêba de gotina ku bê gotin Navê Allah navê Xuda ye. Gotiye Allah bîzatî. Û eger ev nebê kitêb dimênin bê kêm dimênin. Namê te ye Şahî Beyta Meqsûd, Fêhrista Muktebata Mehmûd. Navê te ye gotiye ew Şah Beyta ya ya qesîda navê Xuda ye. Ew ew en a muhîm ku em bê Şah Beyt edebiyatê de ew e. Û esas ew fêhrista muqeddes jî gotiye navê te ye. Îca cardî gotiye Bismillahirrahmanirrahim mebdaa her ilmekî navê Elîm. Allahu Ekber bi navê Xudayê Rehman û Rehîm kî serpêka her ilmî gotiye serpêka her ilmî û zanebûnî ev gotina hinê ye lafzê Bismillah gotiye. Çiqasî alimekî kûr û çiqasî ilmekî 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 ku em jê îstîfade kin. Ez ê bi vê gotina hinê xelas bikim înşallah behskirina Şêx Ehmedê Xanî înşallah xwediyê wê eqîdaya paqij. Xanî ku nehin bi qelbê zakir Xanî ku nehin bi qelbê zakir Barî bide wê zebana şakir. Xanî gotiye, eger qelbekî te yî ku zikir neke nebê barî şakir bibe gotiye, şikir bike. Îca rehma Xwedê li Şêx Ehmedê Xanî bê ku me got Ya li dora Bayezîdê û ya li dora Hekarê melûmê we ye ku ji ciya xwe re bûye û îro li Bayezîdê medfûn e, tirba wî li wir e. Gelek jî wextê diçin Bayezîdê wî ziyaret dikin. Xwedayê Teala me ji xêr û bereketa vî alimê hinê kêm neke înşallah. Îcar hûn her li ku bin û bi çi karî be Karê helal ve meşgul bin. Xudayê Teala ji we razî bê. Ve esselamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.